Merheba ji we re, hûn hemû bi xêr hatin. Çawa nin? Baş in? Ez mamoste Gule. Îro yekşem e. Erê, ev civata me yekşeme ye. Hûn dizanin ez dipeyivim û hûn li min guhdarî dikin. Ev vîdeoyeke wilo ye. Ez ê ji we re behsa çi bikim? Ez ê ji we re behsa van rojan bikim. Erê, doh min li ser Instagramê ducanîbûna xwe anons kir û gelek dua û daxwazên pir xweş hebûn. Erê gelek kes gelek kêfxweş in ku ez bi halekî me ducanî me û ji xeynî wê em çi dikin? Erê ez ê ji we re behsa Pêvajoya xwe ya dayikbûnê bikim. My motherhood process. Erê, hûn dizanin belkî tê bîra we min gotibû zarokê me, kurê me di kengî tê dozdehê hezîranê tê. Yani li gorî hesaban zarok dozdehê hezîranê tê. Bebek li vir e. Bêsilav! Bêsilav hevalno! Erê zarok dozdeh Hezîranê tê lê hefteya çûyî em çûn ultrasonê, kontrolê û doktora me got li gorî rewşa zarok xuya ye ew ê piçekî zûtir were. Wexta hin hesab hene, hin kîlo hene û li gorî wê kîloyê, wê giraniyê dibêjin zarok wê kengî were. Li gorî hesabê nû zarokê me, kurê me yê kengî were şeşê hezîranê were. Yanî hefteyek zûtir were nizanim. Helbet belkî sê hefteyan jî zûtir were, belkî piçek dereng jî were. Lê niha li gorî ultrasonê dîroka hatina kurê me Şeşê Hezîranê ye. Şeşê Hezîranê yanî du heyv man. Du heyv, du meh man, du heyv man, du meh man. Ez hîn jî bawer nakim. Ez hîn jî bawer nakim ku wê kurekî me çêbê. Ez kengî ji eynikê li xwe binerim. I see myself in the mirror. Ez dibêjim oh ez dibim dayik. I'm becoming a mother. Ez bawer nakim. Yani nizanim wexta çêbû em ê bibînin. I don't know what to say. Erê welhasil zarokê me Hezîranê li vir be îşallah bê qeza bê bela. Di carekî de derkeve. Ege ev ode Ev odeyê bibe odeya zarok ji ber ku ev odeya herî piçûk a malê ye okey û kêlekê oda me ya razanê heye ez dixwazim odeya zarokê me nêzî odeya me ya razanê bê ji bo em nêzî wî bin tiştek bû filan welhasil ev ode wê biguhere yanî Careke din, ne careke din lê belkî piştî çend vîdeoyan hûn ê ji odeya din ez diçim odeya kêlekê li cem vê jî odeyek heye ez ê herim wir ew ode ji bo çi ye ew ode odeyeke vala ye yanî li wir me cilê xwe radixistin û hin tiştên zêde li wir bûn ez ê wir vala bikim ez ê pirtûkên xwe maseya xwe Kursiyê xwe yê xwendinê bibim odeya din û vê hefteyê ji bo dolaba zarok hoste tên. Dolabekî wê em ê dolabeke wî çêkin. Dolabeke cilan. Erê ez niha difikirim zarokên niha çi bi bext in, çi bi şens in ji ber ku ti carî zaroktiya min de Dolabeke min e cilan tune bû. I, I have never had a mm, wardrobe in my childhood. Tune bû. Ez nizanim cilê min li ku bûn. Erê tenê tê bîra min wexta ez xwendekar bûm ez diçûm çaran, pêncan, first grade, no not first, fourth, fifth grade. Dolabeke min e pir piçûk hebû. I had a tiny tiny cabinet ji bo pirtûkên min. Û ew der ji bo min her tişt bû. Her tiştê min li wir bû. Qelemên min, defterên min, pirtûkên min, tiştê min ên taybet. Ji ber wê ez niha difikirim zarokên îro em behsa wî dikin niha dilepitê. Erê erê zarokê îro tu yî makiyê ne ez im. Welhasil zarokê îro. Xwedî her tiştî ne. Dolabê wan, odeyên wan. Odeya min tune bû. Odeya çi? Ez dibêjim dolaba cilan tune bû. Welhasil em ê vê odeyê ji kurê xwe re bikin ode, em ê bikin hêlîna wî. Hêlîna van tîtikan û rûnenanê şemlê. Erê hêdî hêdî divê ez van pirtûkan bimaliyêtim. Piçekî bêxîret im jî lazy lê ez ê bikim. Û min got ez ê herim odeya din. Ew ode ji vê odeyê mezintir e. Yes! Mezintir e ez dikarim rehettir dîzayn bikim. Ev ode jî mezin e. Yanî li gorî zaroktiya min ev ode ho ho. Ji ber ku mala me ya li Stenbolê gelekî piçûk bû, gelekî. Ev mal tev de 130 metrekare ye, okey 130 metrekare. Û ji bo kesên ku li vir dijîn ev mala herî piçûk e, okey. Lê li Stenbolê xaniyê ku mala ku ez lê mezin bûm 40 metrekare bû. Belkî wellehî ne 40 bû, 35 metrekare bû. Bifikirin. Yanî hemû mala me qasî du odeyên vê malê bûn. Ji ber wê ev mal ji bo min gelekî mezin e. Ne ji bo malbata mêrê min. Ji ber ku malbata mêrê min li Mêrdînê bûn, ji bo wan ev piçûk in. Ew hîn bûne malên mezin. Kuro bisekine la wan tiştekî dibêjin. Carna ez dipeyivim û pihîna diavêjî. Bisekine wî, bisekine ez û hevala em civatekî digerînin. Tu nehatî tu nahêlî ez bipeyivim yaw. Welhasil ez ê herim wê odeya mezin. Ew der pir xweş e. Hûn ê bibînin. Bawer nakim ez vlog çekim lê niha fikrek hate bîra min ez dikarim vloga barkirinê çekim. Moving to other room. Erê. Welhasil niha di rojeva me de ev heye yanî çûna odeya din. Û em hêdî tiştan dikirin mesela wek ereboka zarokan stroller em dikirin em ê bikirin me dît me yeke xweşik dît û xesûya min Xwedê jê razî bê nivînek kirî nivîneke pir xweş kirî û me bi hev re cil kirîbûn cilên zarokan. Ay pir şêrîn in cilên zarokan. Ay ay ay. Erê pir şêrîn in. Lê ez naxwazim mesrefên tiroviro jî derxim. Ji ber wê ez her tiştî nakirim. Ez pir kêm tişta dikirim. Heta ji destê min hat kêm û heta ji destê min tê ez ji xwişka xwe û ji xwişka mêrê xwe tiştan distînim ji ber ku niha bebekê wan pir piçûk in û gelek tişt bi wan re hene. Yani tiştên ku wê ji min re lazim bin û ji wan re niha ne lazim in. Erê ji ber wê ez ê gelek tiştan ji wan bistînim. Ez bi şens im ku ew hene. Û tê bîra wê min gotibû xwişka min kurekî wê çêbû navê wî Robîn e. Robîn tê bîra wê? Okay. Xweha min, xwişka min dixwaze Vê mehê, dawiya vê mehê were Mêrdînê. Yanî pêşî herê bajarê mêrê xwe, bajarê malbata mêrê wê Bingol e, Çewlik. Ew dixwaze herê wir. Ji ber ku hîn jî, still hîn jî xesûya wê û xezûrê wê nevîkê xwe nedîtin. Yanî Robîn nedîtine û ew gelekî dixwazin û xwîşka min jî dixwaze surprîzekê li wan bike. Ew ê herin wir, heftiyekê li wir bimînin, werin cem me û ji cem me jî em ê herin gund, gundê bavê min yanî. Ji ber wê jî ez pir kêfxweş im ez ê Robîn bibînim. Robîn û şêrîn o. Robîn zû hat, wekî gelekî zû hat. Malbata min em tiştan gelekî zû dikin, okey? Em gelekî zû dipeyivin, em tiştekî dixwazin em dikin. Yani bîna me ne fireh e. We do everything very quickly. Em gelekî zû tiştan dikin. Û kurê xwişka min jî zû hat. Divê zarok 40 hefteyî werin. Lê kurê xwişka min 35 hefteyî hat. 35 imagine 35. Zû hat piçekî. Ji ber wê jî wexta ew çêbû ew pir piçûk bû. Premature bû wî ev qas bû welehî. Qetek bû, he was a piece only. Pir piçûk bû. Û niha nêzî 4.5 mehî ye û gelekî xweşik bûye, gelekî qelew bûye. A bixwe min pir bêriya wî kiriye. Erê. Ew ê werin ez min min xwest behsa vê ji we re bikim. Wexta ew hat jî ez dikarim tiştna rekord bikim bi wî re. Şêrînok. Erê ez ê bi wî re hin tiştan çêkim. Okey min behsa odeya zarok kir. Em ê bibin aliyê dî. Û min behsa hatina Robîn kir. Çi dî a û êdî êdî ez çi dikim? Êdî ez hêdî hêdî dersên xwe kêm dikim. Okey? Yanî xwendekarin hene ez bi wan re hîn jî dixebitim. Lê heke xwendekarên nû tên ez ji wan re dibêjim ez ê heta nîvê gulanê bixebitim. Mid May Ez nîvê gulanê bixebitim û piştî wê ez bawer nakim ez bixebitim ez ê gelekî giran be. Okey. Û mehên da meha dawî ez dixwazim piçekî rakevim, bêhna xwe bidim, kêmasiyên zarok amade bikim. Ji ber wê jî piştî nîvê gulanê ez kar nakim. Û ez ji xwendekara re jî dibêjim, ez dibêjim ez ê heta nîvê gulanê kar bikim, piştî wê ez nakim, piştî wê hûn dikarin bi mamosteya me ya dî re dewam bikin an jî raste rast hûn bi mamoste Dîlan re dest pê bikin. Okay? Ez niha wisa dibêjim, an jî ez dibêjim ez nikarim, mamoste Dîlan heye ew ê bi we re bixebite. Gelek ji wan qebûl dikin an bi min re an Dîlanê re qebûl dikin. Û dersên min van rojan hene. Ji xeynî dersan jî hevalekî birayê min, hevalekî birayê min Ferhado, niha birayê min û ew herdu jî li Amerîkayê ne. Ferhado xwest ji bo hînbûna kurdî application, sêpanekê çêke wek Duolingo, dizanim wek gelek application hene rast e. Wî xwest yekê çêke. Wî çê kir, yanî wî her tişt amade kir lê naveroka wî the content, naveroka wî ne baş bû. Okay? Yanî gelek şaşî hebûn ji ber ku gelek tişt ji Googleê bûn, ji tiştan bûn. Wî got ez dixwazim tu û birayê te hûn naveroka vê sepanê kontrol bikin. Û ev demeke du sê hefte ye ez û birayê xwe hema hema her roj almost every day Em saetek du saetan li ser vê sepanê dixebitin. Yên ew ê di demeke nêzîk de amade be. Ev sepan niha ji bo bigînirayê lê gelek tiştên gramerê di wir de hene û û me got belkî em hêdî hêdî yên her meh tiştên nû lê zêde bikin. Ji ber ku em dixwazin ev sepan her roj mezintir bibe û naveroka wê dewlemendtir bibe. Em li ser vê dixebitin ji ber wê jî ez piçekî mijûl im. Ji ber ku piştî nîvroyê min sibeha Amerîkayê ye. Piştî nîvro du saetan ez bi tenê wî dikim. Ez û birayê xwe min Zoomê vedikin. Em li ser wê dixebitin. Ji ber vê jî piçekî van rojan ez mijûl im. Ew ê xelas bibe hindik ma ew ê xelas bibe û belkî tê bîra we kanala min a zarokan baş diçe. Min vê hefteyê ti tişt tomar nekir lê belkî sibê du sibê sibê dersên pir tune ne ez dikarim tomar bikim. Erê û çî dî? What else do I do? Ez tiştekî dî nakim. Ez hîn jî dimeşim. Ez her roj dimeşim. Ez diçim parkê dimeşim. Û heke ji şopînerên min, ji we, from you, kesên ku zarokê wan hene hebin, ez dixwazim hûn binivîsin wexta hûn ducanî bûn, dema ku hûn ducanî bûn, when you were pregnant. We çi dikir? We dema xwe çawa derbas dikir? Ji ber ku li derdora min gelek kesên ducanî tune ne. Yanî xwişka min ducanî bû, niha kurê wê derketiye. Xwişka mêrê min jî ducanî bû, lê niha kurê wê keça wê jî derketiye. So ew ne ducanî ne, ew dayik ne dî lê weke jineke ducanî ez dixwazim binerim yên din çi dikin. An jî wan çi dikir, çawa bû ji bo we. Ez wê mereq dikim. Û ji xeynî wê van rojan ez xewa min baş e, ez dikarim xweş rakevim. Lê gelek caran ev kurik ev kurik nahê lê ez rakevim. Doesn't allow me to sleep. Çima? Ew gelekî dilepite. He moves a lot. Gelekî dilepite. Wî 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 nizanim çi dike. Govendê digire. Dibeze nizanim çi dike. Ji ber wê ez gelek caran ber destê sibehê saet çara, pênca, şeşa şiyar dibim û xewa min nayê. Ez dikim nakim nikarim razim. Ay ay ay. Lê xweş e, gelekî xweş e. Dema ku ez bi bi pihînên wî şiyar dibim, ez aciz dibim lê ez kêfxweş dibim ji ber ku her her pihîn, every kick, her pihîn îşaretek e, nîşanek e ku ew baş e. We fêm kir? Nizanim ji ber ku heke zarok demeke dirêj nelebite, ev ne tiştekî baş e. Divê ew bilebite, okey, divê ew bilebite. Û çi qas dilebite kêfa min ew qas tê. Ji ber ku zarokên dilebitin yanî baş e, problem tune ne. Problem e ku heke ew nelebitin. Welhasil ez ber destê sibehê şiyar dibim û ez nik nizanim razim. Ez nikarim razim. Diçim têm, diçim têm, diçim têm xewa min nayê. Û paşî saet dibe heft ez dîsa ji xew ve diçim û niha heşt û nîv niha şiyar dibim. Erê. Wila xweş e. Kêfa min ji ducanîbûnê re hat. Yanî destpêk zor bû. Derewan nakim. Destpêk zehmet bû. Ay, niha ez dikarim xwarinê bixwim pir rehet. Lê dema ku mehên pêşî bûn min nedikarî bixwim. Dilê min nediçû ti tiştî. I was not craving anything. Min dixwar û ez vedireşiyam, I was throwing. Gelekî xirab bû. Niha ez dixwim, lê niha problemeke piçûk heye. Niha ji ber ku bebek mezin dibe, zarok mezin dibe, mehdê min, my, my stomach I guess, my, mehdê min niha cihê wî pir teng e. Rast e, zarok tehf dide û mehdê min wilo piçûk bûye. Ji ber ku cihê mehdê min tune ye, ez nikarim pir bixwim. Yani divê ez piçekî lê gelek cara bixwim. Yani ez dixwim piştî saetek ez dibêjim ez birçî bûm mêrê min dibêje me nû xwar. Ez dibêjim min min bi qasî te nexwar, min piçek xwar. Û ez dîsa tiştinan dixwim. We fêm kir divê ez timî tiştinan bixwim. Divê devê min vala nemîne. Û em çûn doktorê min got hefteya borî. Bebek gelekî baş mezin bûye, qelew bûye û min ez ez li gorî meha borî qet qelew nebûme mesela. Yanî meha borî em çûn bebek 700 gram bû, okey 700 gram. Ez jî 60 kîlo bûm. Vê mehê em dîsa çûn. Bebek bûye sed û 1500 gram yanî kîloyek û nîv. Ez hîn jî 60 kîlo me. Ez nizanim ev çawa dibe. Hemû kîloyê min distîne, hemû vîtamînên min distîne. Evet. Rewşa wî baş e, rewşa min baş e. Ez gelekî qelew nebûm. I didn't gain too much weight. Ji ber wê ez pir sivik im. I feel very light. Ez pir sivik hîs dikim. Ez gelekî diçim û têm. Baş bû. Ez ditirsiyam di destpêkê de min min digot belkî ez gelekî qelew bibim. Ji ber ku nizanim mirov nizane. Lê dema ku mirov tiştên baş dixwe û çilekiyan naxwe çilekî like fast foods çilekiyan naxwe tu gelek qelew nabî û Erê ez ez zû têr dibim. Ez zû têr dibim. Ji ber wê rewşa min û bebo baş e. Me xwest em silavekî bidin we. Û niha ez dixwazim navê wî ji we re bibêjim. Kesên ku hatin heta vê deqê heq dikin ku navê vî kurikî hîn bibin. Okay. Ji bo niha ez bawerim em naguherin. Ji bo niha me biryar daye Em navê vî kurikî bikin Pîroz. Pîroz. Erê hûn çi difikirin? Li gorî we Pîroz navekî çawa ye? Pîroz, pîrozkê me ye law, pîrozkê me ye. Pir kêfa min tê wexta ez dibêjim ji mêrê xwe re ez dibêjim tu bavê pîroz î. Pir kêfa min tê an jî ez diya pîroz im. Fehim kir ew bavê pîroz ê diya pîroz im. Ka apê pîroz li ku ye? Navekî xweş e û maneya wî pir xweş e. Pîroz yanî blessed. Erê ji ber ku ew hemû zarok pîroz in, ev jî pîrozê me ye. Okay? Erê ka hûn jî binivîsin we ev nav eciband an neeciband? Xweş an nexweş? Pîroz. Pîroz. Erê em diçin roja we yekşema bimîne xweş. Heta yekşemeke din Xwedê mezin e bi xetirê we.